Wey were mala me. Devera Botan dewlemend e bi dengbêjên xwe, bi filiklora xwe, bi çanda xwe. Her hunermendekî yan dengbêjekî Kurd ji kaniyên hunera vê deverê vexwaribe. Nikare dev ji gotina stranê berde, nikare xwe dûrî vê kaniya çand û filiklorê bike. Malbata Elanê ya bajarê Dêrika Rojavayê Kurdistanê, malbateka hunerî, malbateka hezkirina wê ji huner û filiklora devera Dêrika Rojavayê Kurdistanê re ku ew jî beşek e ji kiltorê devera Botan, bûye erkek sereke, bûye karê jiyana rojana yê vê malbatê. Ta ku navê bingeha hunera devera Dêrikê li wan hatiye kirin. Endamên malbatê jî piraniya wan hunermend in. Em ê îro di raporta xwe de behsa yek ji şagirtên yek ji derçûyên hunera vê malbatê bikin. Ew jî hunermend Hejal Ehmed Elanê ye. Hejal ji dayikbûyê bajarê Dêrika Rojavayê Kurdistanê sala 1975 an de ji temenekî pir piçûk ve dê gel bavê xwe Karê hunerî kiriye û di dema temenê wî deh sal bû li gel birayê xwe hunermend Ebdû Elana û kurê xweha xwe hunermendê nemir Cemal Se'dûn re derketiye ahingan. Xwendina xwe bi hemû beşên wê li bajarê xwe Dêrikê bi dawî aniye. Lê bi sedema ku malbata wî regeznameya Sûrî ji wan hatibû kişandin, wek ku piraniya miletên Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji regeznameya Sûrî pêpar man. Xwendina xwe bi cih hêla û berdewam nekir. Hunermend Hejal Elana sala 1993 an de jiyana hevjînî girêdaye, bavê şeş zarokan e. Bi gelek hunermendan re mîna Ebdo Elana, Elî Ebdo Elana, Elî Gavan, Cemal Se'dûn û gelek navên din re kar kiriye. Piraniya stranê hunermend Hejal Elana filiklorî ne û stranên hejmarek hunermend û helbestvanên Kurd gotiye mîna Şevger Mîrza, Yûsif Bavê Ceger, Dilovan Ehmed, Ridwan Dêrikî, Elî Elana, Cemal Se'dûn, Elî Gavan. Hejal Elanê stranê filiklorî yên hemû cûrên dîlanên kevn, dîlanên devera koçera dibêje, mîna dîlana sêgavî ku ev e demeke dirêj e, ev cûrê dîlanê di nava ahengên devera koçeran bi xwe de jî nemaye. Lê Elana hewl dide ku ev cûrên stran û dîlanan neyêne jibîrkirin û her di navbera dem û demekî de van stranan bi rengê kasêt tomar dike û belav dike. Hunermend Hejal Elana bi hejmarek muzîkjenên Kurd re kar kiriye weke Elî Kavan, Badir Badir, Xalid Mûsa, Mihsin Delî, Hunermend Sebah Haco Bengî Neso, Bengîn Hisên Salih, Şiyar Reşîd û hejmareke din ji muzîkjenên Kurd. Dawazê belê tînêm kolan kolan gazî gazî. Herwiha Hejar Elana hejmarek amirên muzîkê yên cûr bi cûr lê dide. Hêvî û omêda hunermend Hejal Elanê ku welatê wî azad bibe û ew vegere cih û warên xwe. Ji sala 2011 ta weke niha Hejal Elanê ji bajarê Dêrikê derketiye û dema sê salan li Cizîra Botan ya Bakurê Kurdistanê dima û ji sala 2014 ve berê xwe da Elmanya û ta niha li wir jiyana xwe berdewam dike. Lîlav Badir. Were delê.